Partiya Doza Azad Hüdaparê birêya serokê xwe yê giştî Zekeriya Yapıcıoğlu da zanîn ku wan biryar daye beşdarê hilbijartinên parlamentoyê yên yekê mijdarê nabin. Her çiqas ji aliyê hin derdoran ve tê gotin ku Hüdaparê ji bo piştgiriya AK Partiye ev biryarstandiye jî rayedarên Hüdaparê vê yekê qebûl nakin. Tamamı bajarê Kurdistanê îro teqîn û reqînê heye, kuştin çê dibe, tevlî hevî heye. Di vê hengamê de em bawer dikin ku însan li bi serbestî dernayên kuça û sûka bêçawa însan wê herin ser sindoqa niha endamê me serbestin bi xwe wê wijdanê xwe mêzekin li gorî tercîha xwe wê herin ser sindoqê wê rayê xwe bidin. Çavderên siyasî jî amaje dikin ku biryara Hüdaparê biryareke stratejîk e û dawiya dawî jî ev biryar bi kêrî AK Partiyê tê. Hüdapar'ın seçime girmemesini Li gorî nêrîna min di navbera AK Parti û Hüdaparê de lehevkirineke veşartî heye. Ji ber ku di nav namzetên AK Partiyê yên Amedê, Reha û Wanê de kesên ku nêzik Hüdaparê hene. û her wiha dê AK Partî di bangeşiyê de zimanekî îslamî radîkal bikarbîne. Ev yek dide nîşan ku dê Hüdapar li pişt AK Partiyê be. Kürtlerden kopuş yaşar bir noktaya. Hüdapar di hilbijartinên heftê Hezîranê de bi namzetên serbixwe bejdar bibû û li neh bajarên Bakurê Kurdistanê jî 64,493 dengstan dibû. Her çiqas Partiya Doza Azad Hüdaparê biryar dabe ku nekeve hilbijartinên yekê mijdarê dîsa jî rayedarên Hüdaparê derî vekirî dihêlin û amaje dikin ku dibe nêzîkî hilbijartinê li gorî konjonktûrê ew daxuyaniyeke nû bidin ji bo piştgiriya partiyeke din. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.